Gelî bira slavê Xwedê ser we bin. Roja we xweş be, Xwedê Teala roja we qebûl ke. Îro ez ji we re diştexlim di hundir we seyarê de. Babeta min ew e îhtiram û û rêza rênmayî û talîmatê mirûr li ser însan. Ji me tê xwestin gelî bira û em multezim bin û em weke dibêje tecawuza sînorên telîmatê mirûrî nekin. Pêxember aleyhîsselatu weselam me dielimênê dibêje a'tu terîqa heqehu. Ji bo wilo nabê însan ku seyara xwe tajonê tecawuza hedê xwe bike bi xelkê re ew xelk weke te seyarê we hebin Yên ku peya bin bê seyare bin. Gelî bira ji adabên ajotina seyarê ku tu dengê iz'acî dernexê tu nehêlê ku alem aciz bibe ji dengê seyara te û ji dengê te. Hesab secera xwe bilind dike yan tu dengê zimborê seyara xwe gelekî lê bixê tu aciz bike yan tu bakê xelkê tu dûrê seyara xwe de ji însan tê xwestin ku ino însan tecawuza wilo neke. Ajotin gelî bira alem dibêje. Xelk dibêjin bê ajotin hunerî û exlaq e. Lê belê êm ez dibêjim berî hemû tiştî terbiye û perwerde ya mal ya rast e. Xwedê Teala ji me we tevdeka qebûl bike û Xwedê Teala me dûrî hewadisê mirûr û hewadisê weke dibêje dibê meşakilê rê bike înşallah Teala. Û ji bîr nekin berî hemû tiştî ku in dua seferê bixwînin dema ku in seyara xwe siwar dibin berî ku in birêkevin û biçin. Dua seferê Ayeta Qur'ana pîroz de ku di Qur'ana pîroz de hatiye Subhanellezî sexxere lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinîn ve innâ îlâ rabbînâ lemunqelibûn. Bimên di xêr û xweşiyê de û Xwedê Teala me dûrî meşakilê rê û meşakilê hewadisê seyara bixe û saeta we dev dike xweş û Xwedê ji we qebûl.